Ez Hecî Dawûd Qiliçaslan ji bajarê Mêrdîn ji qeza Qoserê ji gundê Evdîlmamê me. Gundê me Otawê Qoserê 8 kîlometreyê li ser riya Ceylanpinarê. Gundê me debara xwe li ser erda dikin û li ser heywana û gelek xortê gund hene li ser vê riya Iraqê dişuxulin, şifêriyê dikin. Nifûsa gundê me dor 3200 300 însan in.